serî de tevayî xwendekarên ku ji Zanîngeha Kobanê diploma xwe girtine ez wan tek tek pîroz dikim û ji ber wa serkeftina wan ji malbatên wan re û ji tevayî gelê Rojava re em dîsa pîroz dikin. Bi rastî em jî qandî we kêfxweş in, serbilind in. Ji ber ku niha em pê dihesin kî we xewna me pêk aniye. Ez vê bawerê de me ku wê tevayî xwendekarên me ku diplome girtine wê di jiyana pêş me de, di jiyana xwe a diva pêşê me de wê serkeftî bine, wê rolekî mezin, dorekî mezin di xebata me înşayê de a avakirinê de wê bilîzine. Wê çawa ku bi rihekî welatparêzî, kurdewarî, şorişgerî xwendina xwe bi dawî kirin, wê bi heman rihî jî wê di tevlî xebata me, xebatên pêşiyê me de, xebata şoreşê, xebatên saziyê şoreşê bin û careke din ji we re, ji we hemûyê re serkeftinê dixwazim. Em îro gelekî kêfxweş in ku berhemên zanîngeha me êdî wê derbase nava civakê bin. Di serî de derçûna va 32 xwendekaran em li xwendekaran pîroz dikin. Her wiha em li malbatên xwendekaran û em li gelê me yê Kobanî, gelê Herêma Firatê, her wiha gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê em pîroz dikin. Îro Zanîngeha Kobanî li şahiyê li dar dixe rastî wekî cihê kêfxweşî û şanaziyê. Hemû xwendekarên îro ku derdiçin wê kêfxweşiyê wê dilgermayiyê wê tevlê şahiyê bibine. Ji bo hemû xwendekarên Zanîngeha Kobanî serkeftin, ji bo yên derçû jî pîroz be.